Şandek ji Rêxistina Dêrikê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya seredana malbatên girtiyên di zindanên Partiya PYD û malbatên pakrewanan dike û hevxemiya xwe ji wan re diyar dike. Her wiha tekeziyê li ser berdewambûna kar û xebata xwe dike. Doh û bi hilkefta Cejna Qurbanê şandek ji serkirdayetiya Rêxistina Dêrikê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya seredana malbatên girtî û şehîdan dike. Di wê seredanê de, şanda PDKS'ê seredana malbata endamê xwe yê bi navê Xiyas Îsmaîl ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve di roja 16 ê Temmûza borî de di xwenîşandanê ji aliyê xweciya Dêrikê ya ENKS'ê ve ya li dijî berdewambûna girtin û kiryarên PYD'ê bi taybet girtin û revandina endam û serkirdeyên partiyên ENKS'ê de di merasîmên hatina cenazeya Pêşmerge Hebîb Qedrî di 15 ê heman mehê de ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibû girtin. Di wê seredanê de Diya Xiyas dilxweşiya xwe da diyarkirin û soza berdewambûna kar û xebata xwe li ser rêbaza Berzanî da diyarkirin. Ez hewa min heta xiyas bîn û hemî xiyasê min û ber rêbana Berzanî de heta piça xwînî laşê me de em ê jê re bikin. Heta xwîn laşê me de heye. Xwedê em jiya xwe nakevin. Rehmet dê bavê hewa hemya û bijî şewa hemya re û Mesûdê Berzanî serokê me û taca serê me heta dinya heye em ê dûr bin. Ji aliyê xwe ve endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hecî Kalo di wê seredana xwe de got ku her kesê kar û xebatê ji bo kurdayetiyê dike tê girtin û kiryarên PYD'ê ne di xizmeta kurdayetiyê de ne. Cem me cejn nîne ji ber em xwazin destpêkê cejna şehîdê xwe pîroz bikin. Cejna wa kesa ew kesê îro di zindanê esayîşa li ser PYD'ê de em cejna wa pîroz dikin. Em dibînin ev karekî xirab e. Îro ev kesê kar û xebatê ji ber kurdayetiyê dertên li ser rêbaza Barzanî. Îro ev tê girtin çi serkirdeyê partî bê, çi hevalê partî bê, çi hevalê Encûmanê Niştîmanî Kurd dibe, ev xeta kurdayetiyê dikin û xizmeta kurdayetiyê dikin. Ji havîna sala 2012 an ve, Partiya PYD'ê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîma Esed wergirtin û ji wê demê ve Partiya PYD'ê bi wekalet desthilata xwe ya tekane û bi zora çekê li Rojavayê Kurdistanê ferz kiriye û berdewam êrîşî xwenîşandan û ofîs û çalakiyên partiyên ENKS'ê dike û ta niha bi dehan endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD'ê de ne û çarenivîsa wan nediyar e.